بله تماشاوان هیجا پروسیا هەڵبژارتنی لە ترکیە دەست پێ کردیە بە دەستپێکردنا پروسیا هەڵبژارتنی بێگومان مژارە سەرەکەی سیاسەتا ترکێژی بوو هەڵبژارتنین لە ترکیە پێکێکە دەما ئەردهێژا شەشەی سباتێ یا ئیساڵدە کو لە چەندین باژارên تایبەتجی لە باکوورەی کوردستانی ڕووداوی ئاگربەست ڕاگەهاند و دیار کرد و ئەv ئاگربەست د پروسیا erdhêjê de dê berdewam bike lê bi ragihandina çardehê gulanê 2023 ku dibe piştî mehûnî vê PKK destnîşan kir bi rîya hevserokên xwe herwiha gelek berpirsyarên ku li ser navê PKK ji medyara axifîn ku ev agirbest bû piştî prosya hilbijartinan jî hatiye dirêjkirin. PKK vê biryara xwe bi wê kêvegirê dide ku jalî hin kesan ve herwiha ji alî hin welatan ve jî daxwa ji wan hatiye kirin ku prosya agirbestê dirêj bikin û evê yekê jî bandor li biryara wan a dirêjkirina agirbestê kiriye. Agirbesta got hatî ragihandin dê çawa bandorê li prosya hilbijartinê li Tirkiye bike aramiyekê di qada siyasiya Tirkiye'de peyda dike ev yek mijareyên ku di rojevê de li ser wan tê axaftine her wiha di prosya hilbijartinan de pirsa Kurd çi asê de ye. Vedat Koçal akademisyen û siyasetzan ji zanîngeha Diclê ji Diyarbekirê mêvanê min e. Silav bote birêz Vedat Koçal. Destpêkê de dixwazim bipirsim gelo birêz Koçal yani di prosya hilbijartinan de ragihandina dirêjkirina agirbestê ji alî PKK ve rolek bandorek wê li ser hilbijartinên Tirkiye dibe. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Spas yava dikim evara baş ve spas jibo Kürdistan 24 birêz ve İki ittifak açısından du hef peymani hanep dema behsa dikin û helsengandina dikin her du hef peymani hef peymani anîn nava civakê sistema Kurdî yan jî pirsa Kurdî dibîn ku her du hef peymani dixin dervey dîtina xwe temel telebên Kurdistan Kurdan ji bo ku di destûrê de di anaya sayê de mafên wan werin berdest kirin ez dibînim ku binemayek prensîpekê temam tune ne HDP de propagandaya wê de dixwaze ku propagandeya HDP ya ji bo aştiyê bihêztir bikin wiha texmîn dikim. Birêz Koçal niha PKK diyar dike belê birêz Koçal PKK diyar dike ku daxwaz ji hin welatan ji wan hatiye kirin ku agirbestê dirêj bikin heta piştî hilbijartinan li gora bahweriya te yani daxwazekî wisa ji PKK çi girêdayîbûna wê bi hilbijartinên Tirkiye re hene. Şöyle bir ilgisi var. Dünya Bi vî awayî girêdanekewê heye dinya tenê yek qutb dinya teva û her wiha Ewropa tenê nema niha Asya Rusya Çîn em dikarîn bêjin sê qutb sê blok hatin rojevê her wiha texmînên lêberaliyetê yên azadiyê dibînin ku ew gelek rahatsizin ji vê yekê bi vê dîtinê hem handin hem jî gelekî zehmet ji bo wan Tirkiye careke din ku cih bigire dibe loka azadî ya rojava de ew piştevaniyê dikin û car jî ji bo wan siyasetên wan zehmetin bi vê aristeyê bi vî awayî
پەکەکە ڕەنگە بە ژبەرڤەیەکێ بێ احتیمالەکە مەزن کەتبت ناڤایەکێ تپێشی هەموویەشدە ژبەر ئەمریکا وەکە پێشتر ژی تەگوت هەفپەیمانیە جمهور پرۆپاگەنداوەیە سیاسی ji bo Tirkiye ji bo xelkê Tirkiye va ku di zihna wan de heye metirsiya terûrê careke dî dupat nekin her wiha CHP û HDP diyaloga wan û her wiha tawanbarkirina wan ji ber ku piştevaniya terûrê kiriye lewra ji ber wê yekê xwestine ku hevpeymaniya cemhur lawaz bikin her wiha nehêlin ku propagandeya terûrê bikin û her wiha milliyetçî û her wiha hebûna pekekê ji bo ku bikevin nava herekekê û deng bigirin ji hevpeymaniya din ji bo ku karîgerî li ser hilbijartinê neyê kirin bi kêmahî ev nav neyê bikarînan di dema propagandeyên hilbijartinê de renge ev daxwa ji pekekê hatibê kirin ihtimaliyeke û eqil jîveyekê texmîn dike. Birêz Koçal Tirkiye'de prosaya hilbijartinê de. Yani atmosfera siyasî li Tirkiye niha gelo guncayê ku pirsa Kurd çareseriya pirsa Kurd were rojevê tu çawa dibîne? Ne yazık ki değil. بمخابنی ve nexêr nabe helbijartina 2023 de divê demê de yan jî piştî helbijartinê evên ku tên destsalatê ev bilûka ku wê were siyasetê ez nabînim ku çaresereke aştî pirsa Kurd hebe çunke yekemiyan hikûmeta sîstemiya komarî ev hevpeymaniyên ku hene hebûne wê ew ku dixwest Kurd ji dervey destûrê û çareseriya yasaya destûrê bimêne her wiha dê ittifaqeke din de na ku tu dibînî refah ya îslamiye û heye di wê derê de û her wiha Hedaparê jî piştevaniya xwe ragihand wan xwest ku Hedaparê cih nedin Hudaparê her wiha de ittifaqa milletê de hêşta neketiye nava hilbijartinayê gelecek û her wiha deva parta Sebarojê weke nimûne ev ketine nava hevpeymaniyê lê berêz Kiliçdar Oğlu ku HDP piştevaniya wê jî dike cih nedan HDPê ev yek biramana kurdofobîk tirsa Kurdiyan tê rojefê û her wiha tê zelal kirin ku prensîpeke lê dixwazin ku di sîstema siyasiya dewletê de bi prensîpên niştîmanî hereketa xwe bikin her wiha Kurdan bixin dervey hevpeymaniya di her du hevpeymaniya de hevpeymaniya komar û ya millet ne ji bo çaresera kêşeya Kurda belkû dewamkirina kêşeya Kurdin û her du vê yekê dikin eger sîstemek çêbê Kurd têdenevin Kurd pêwîste wek nûêner bikevin nava muxalefetê û bimînin li dervey de salatê çunke sîstema komarî û her wiha jêrxana siyasiya Tirkiye li gel kapîtalizmê li gel evên îslamê û her wiha li gel welatên ku siyaseta navxwe dikin dixwazin ku Kurd bimînin dervey siyasetê û ev menzereya niha jî ji bo 2023 ku HDP ne di nava îtîfaqa milletê de her wiha Hudapar ne di nava îtîfaqa komarê de ye û her duwan jî hev piştevanî de ye her du hevpeymaniya em wiha dibînin ku di nêzik de û her wiha piştî 2023 nûneratiya Kurdiya siyasî di destsalatê de nabe û ihtimaleke wiha tune bi mixabinî ve. Birêz Koçal niha Kemal Kılıçdaroğlu got ku her tiştî baş bê her şey çok güzel olacak, çok iyi olacak diye gelek baş bê. Pirsa Kurd jî em ê di parlamentoya Tirkiye'de
بگرن دست و دی پارلمانتوی ده دی چاره سری وره تو باورد که او ساده به Maalesef aynı kanaatte değilim. بمخابنی وێجارێکی دێست نەدوێ قەناتێ دەمە بەڕێز کلژدار ئۆغڵۆیاک و گوتیە چارەسەریە کێشەیە کورتنینە بەلکو کێشەیەک بکەوە بن کۆنتترۆلێ و هەروەها دەئاستەکێدا بەردەوامیە بکە و هەروها بمینێ دناوا کۆنتترۆلێدا لێدنە دناوا کریزەکێدا قەیرانکێدا و هەروەها بە ئاوایە سەربازی و هەروەها باوایەکی جیهانی زەحمەتە دە حرەکەتە دەرسیمێدا و هەروەها یا زیلانیژی بە ئاوایە سەربازی زەحمەتە وێ جارێ بە ئاوایەن یاسایی سیاسی و کە پێشتر مگوت بە ئاوایەکی تێگەشتنە نیشتیمانی دناوا سیستەمێدا پرەنسیپاوی منتقاوی ئەڤە و هەروە کلژدار ئۆغڵژی وەها تەخمین دکە و هەزار دکە کێشەیە کورد ئیدی هەبوونەکەم مەزون نابێ بەلکو بە ئاوایەکێ بچووک تێ هزرکردن لەوڕە ئەسوا دەبینم کو دە ئیدارەیە ئەنقەڕێ هەروە یا مەرکەزێژی دە دێتفاقا ملەتیدە بە ئاوایەکی کاریگەر چارەسەریە پرسا کوردی ناکە و بەشەکە مەزن یا ملەتە ئیتفاقۆن دزانن کو ملیت چینە ڕکچینە وەکە ئی پارتی گفتوگۆ هەروانی قاشێن مەزن چێبن داویە داویژی پارلەمانتارە کێوان دەست ji کاربەردان ji ber vêyekê lêya gelek giring ew ku berêz kilijdara xilo li gel Ewropayê û herwa hevpeymaniya ku di Ewropayê de çêbûye gotin ku em vêyekê ji erdê radikin ji bo Kurdan ev gelekî giring e û herwa sozeka reformeya giring e ev ji bo ku bikeve jiyanê nekeve jiyanê piştî helbijartinê em dibînin ez umîd dikim ku bikeve jiyanê û were cêbecêkirinê lê ez careke din ne gelekî geş bînim evaniha ku tê behs kirin ji aliyê berêz Kilîjdarê Oğlu û her wiha Turkut Ozal li heşteyan berêz Demirel jî li notan û her wiha Erbekan jî li notan xwest ku bikeve warê cêbecêkirine propaganda terza wê tênê bîra min û her wiha gavekî ciddiyê çareseriyê tune û her wiha ji niha jî şûn de ez texmîn nakim her wiha reformeke divî warî de were kirin ez texmîn nakim renge karên cêwaz were kirin niha eva ku giring e ev e siyaseta Tirkiyeyê de Kurd bi kimlîka Kurdî were naskirin ji ber ku Kurd rast çep îdeolojiyên wên cêwaz siyaseta Tirkiyeyê naxwaze dixwazin wekû Kurdan hebin bi vê dîtinê jî müsaadeya Kurdan di dinyan jî nadin pêwîst e em bibin her wiha ez dibînim ku piştî helbijartina navê were zelaskirin lewra careke din bi mixabinî ve ez vêyekê negeşbînim. Bes bir yek gotinê gotu bersiva min bidê birêz Koçal ango li Tirkiye Kurd hene lê mafê Kurdan nîne. Wisa ye? Rast ev ye? Ulus olarak tanımlanmış değil. باوایەکێ نیشتیمانی ناتینە ناسکردن تەمەلا و بێجێوازکردن بڤێ ئاوایە دەولەتەکە نیشتیمانیدا وەکە پێکاتەیەکە بچووک دەبینن ڕەنگە کللتوری و دروست ببینن هەن دزانن و di Tirkiyeyê Laz û Çerkez û Kurd û evên jî weke grupekî biçûk dibînin belê Kurdan evan daxwazên wan ku bên naskirin dixwazin weke niştîmanî werin naskirin Kurd tenê ne grupeke kultûrek di nava Tirkiyeyê were naskirin bi awayê li gorî Lozanê hatine parçekirin di Rojava Rojava ji Başûrê Kurdistan hene di nava Rojava nava rezdaweke Ereb û Fars û Türkan de
قومێکی سەرەکەنە پێویستەوەرە ناسکردن لێ سیستەما سیاسەتە تورکێدا کریزە سەرەکی ئەڤە کوردان وەکە ئەتنیک ناس ناکن لێ کورد خوا وەکە قومێکی دناڤار ڕۆژەڵاتە ناڤەڕاستدا ددن ناسکردن کێشە ئەمە سەرەکە لێ دەرێ دەردەکەوێت بله سپاسیاتت که بریز وداد کو چالا اکادمیسین دیار وکیل گلمم